Di Roja Cîhanî ya Qurbaniyên Binçavkirina Neçarî, Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de fikara xwe ji rewşa ku welatiyên Sûriyê tê de derbas dibin da xuya kirin. Doktor Ebdulhekîm Beşarê Cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got, Hîna li Sûriyê binçavkirina sivîlan berdewam e û ev diyarde bandoreke nerînî li civakê bi giştî kiriye û binçavkirin bûye karteke fişarê di doseyên siyasî de tê bikaranîn. Her wiha Ebdulhekîm Beşar got ku ji destpêka krîza Sûriyê û heta weke niha ne bi tenê rejîma Esed binçavkirinê peyrew dike, belku çendîn alî li Sûriyê bi kiryarên binçavkirinê radibin. Lewma doseya binçavkirinê bûye yek ji metirsîdartirîn dose ku rûbirûbûyê gelê Sûriyê dibe. Wekû cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê got, ji bo nehiştina diyardeya binçavkirinê, Pêwîst e tevayên aliyên navdewletî û rêxistinên mafê mirovan yên navdewletî karî li ser vê doseyê bikin da ku êdî tu kes nebe qurbaniya binçavkirinê û çarenivîsa binçavkiriyan were diyarkirin. Ji aliyê xwe ve Navenda Dadê ya Mafê Mirovan daxuyaniyek di Roja Cîhanî ya Qurbaniyên Binçavkirinê belav kir û tê de lîsteyek nav eşkere kir ku li ser destê PYD'ê hatine binçavkirin. Navê wan jî ev in, Cemîl Omer Ebû Adil, 13 heyva heftan 2012 an, Li bajarê Qamişlo hate girtin. Behzat Dursin 24 ê heyva dehan 2012 an li gundewarê Dêrikê. Nîdal Osman roja 24 ê heyva dehan 2012 an li gundewarê Dêrikê hate girtin. Ehmed Osman Sîdo dehê heyva nehan 2013 an li bajarê Efrînê. Ehmed Xelîl Sîno yazdeh heyva dehan 2013 an li bajarê Efrînê. Îdrîs Elo Heştê heyva yazan 2013 an li bajarê Efrînê, Şaban Ebdilhemîd Şêxo, 15 heyva yazan 2013 an li bajarê Efrînê hate girtin. Emîr Hamid 11 heyva yekê 2014 an ji bajarê Dirbêsiyê hate binçavkirin. Fuad Îbrahîm roja 24 ê heyva siyan 2017 an ji Dêrikê hate binçavkirin. Besam Ebdilqadir Hesen ji gundê Banêşkeftê ya bi ser bajarê Dêrikê ve, Roja dehê heyva çar a 2019 an ji aliyê PYD'ê ve hate binçavkirin. Sîpan Mihemed Omer ji gundê Banêşkeftê bi ser bajarê Dêrikê ve roja dehê heyva çar an 2019 an ji aliyê PYD'ê ve hate girtin. Nûrî Yûsif Xincer ji gundê Banêşkeftê roja dehê heyva çar an 2019 an. Faîz Mihemed Mutî Eslêman ji gundê Girziyaret ya bi ser bajarê Dêrikê ve roja şazdeh heyva şeşan 2019 an hate girtin. Û ev jî navê wan heşt efseran e ku PYD'ê li rêkeftê 16 hevdê heyva çaran 2013 an binçav kirine ev in, Emîd Mihemed Xelîl Elî ji bajarê Helebê, Eqîd Mihemed Heysem ji Efrînê, Eqîd Hesen Oso ji Efrînê, Eqîd Mihemed Kelexeyrî ji Efrînê, Muqeddem Şewqî Esman ji bajarê Efrînê, Raid Behzat Ne'so ji bajarê Efrînê, Neqîb Hisên Bekir ji bajarê Efrînê û Mulazim Ewel Ednan Berazî ji bajarê Kobanê. Di dawiyê de daxwaz ji civaka navdewletî kir ku fişarê li PYD'ê bike da ku çarenivîsa wan kesên ku binçav kirine eşkere bike û ew kesên berpirsyarê di ber binçavkirinê de werine sizadan.